Roja 21ê Şadiya hatina Îsayê Mesîh. Loqa 1 46 ta 49. 46. Meryemê got, Derûnê min pesna Xwedanî diket. 47. Û giyanê min bi Xwedê qurtalkerê min gelek keyfxweş dibît. 48. Çinku ewî berê xwe da belengaziya beniya xwe. Û eve ji nû ku pêve hemî berebab dêbêjne min. Xwezîkên te. 49. Şiyandarî gelek karên mezin li min kirin. Navê wî pîroz e. Xwendina evroke ya pirtûka pîroz. Loqa 1 39 ta 56. Erê te carekê hewl daye şadiyê di rewşeka mihal da bibînî? Erê te carekê baweriyeka hosa bi Xwedê hebûye ku bi rêka te ew şiyanên jiyana yên dî pirê şadî biket? Boyerên Loqa êk nîşame didet ka çawa Xwedê dilê Meryemê û Elîzabêtê pirê şadiyê kir zêdebariyê rî bi rî bûna Meryemê rewşeka bi zehmet wekû civakê bi goman berê xwe dida dûgiyaniya wê. Em mirov herdem hewl didin şadiyê di tiştên cîhanê de bibînîn û demê rî bi rî zehmetê dibîn em ditirsên yan bihêvî dibîn. Belê wekû bawerdarên Îsayê Mesîh em bi piştrastiyê dişên li ser astengên cîhanê ser bikevîn. Niyasîna Xwedê şadiyê bo me bi dest ve diînît û dilên me ji xweşiyê heta di demê taqîkirina jî da pir diket. Xwedê dişêt arîşeyên me bo şadiya temam biguherît. Demê em pişta xwe bi wî germ dikin û guhdariya fermanên wî dikin. Heta eger erkekê mihal jî bît. Hindek caran em hizir dikin ku Xwedê yê ji hemiyan lawaztir di nav me de bo erkekê mezin hildibijêrît. Belê pirtûka pîroz dibêjîte me ku Xwedê gelek caran yê hejar û lawaz û biçîk bikar diînê da ku mezinahiya xwe diyar biket. Me dît ku Meryem kiçeka asayî bû. Belê ew bi dilê xwe ya nêzîkî Xwedê bû û baweriyê pê hebû. Ev jî nîşa me didet ku Xwedê berê xwe didete dilên me, ne ser û berê me. Ku heker em kê bîn di civakî de. Plana Xwedê dişêt bi rêka min û te bihête bi cih înan. Xweşiyeka temam û rasteqîne bo wî civakê bînîn. Her wekû Xwedê xweşî û qurtalkirin bû gelê xwe înayî bi rêka ji dayikbûna Mesîhî ji Meryemê. Bi tenê ya pêtiviye em di amade bîn, netirsîn û me bawerî bi Xwedê hebî demê ew gazî me diket ji bo encamdana karekê mezin. Çunku çi tişt bi hêza me nahête cêbecêkirin. Belê ew Xwedê ye ku bi rêka me kar diket û navê xwe mezin diket. Di evan ayetan de em dibînin ku Meryem ji Xwedê hatiye bereketdarkirin. Meryemê nivêj kir û pesna Xwedê kir ji bo hilbijartina wê da ku bibîte deyka qurtalkerî. Belê ew pêtiviye li bîra me bît ku ev erke dayikbûna Mesîhî erkekê bi sanahî nebû. Bo nimûne, ji ber dû giyanbûna wê berî hevjîniyê, civakî bi goman temaşeyê wê dikir. Her çawa bît, Meryemê pêdana evî erkê bi zehmet ji layê Xwedê ve û guhdarîkirina wê wekû xweşî didît. Di ayeta 49ê de hatiye behskirin ku Meryemê nivêj kiriye û gotiye: Şiyandarî gelek karên mezin li min kirin, navê wî pîroz e. Xwişk û birayên hêja, hizra xwe bike ka Xwedê çi bû hewe encam daye. Û her wesa dilovaniya hêzdariyê ji bîr nekin. Heta eger hîn ji demên zehmet re jî ji ber guhdariya fermanên Xwedê derbas bibin. Pesna Xwedê wekû Meryemê bikin. Çunku Xwedê kurê xwe bo hewe hinartî da ku hewe jiyana her û her li gel wî hebît. Ji bîr neke ku Xwedê keremê didet. Dibît xweşiya hebûna aştiyê li gel Xwedê bo wan yên ku Îsa wekû qurtalkerê xwe qebûl nekirî ya aşkira nebît. Belê bo bardarekê Îsayê Mesîh her wekû darek bi şêwazê siruştî geşe diket. Xweşiya Xwedê bi heman rêk di ewan de geşe diket. Eger di Mesîhê de bimînin û bawerî bi Xwedê û planên wî bînin. Em ji hêzê û jîndariyê pir bîn û xweşî dê di naxê me de ser daçît. Pirsyar ji bo rengvedan û ramanê. Li gor Pertoka Pîroz, wekû Meryemê çawa û boçî hîn pesna Xwedê di demên bi zehmetên jiyana hewe de dikin. Nivêj. Bavê me li esmanan, hindek caran di demên bi zehmet de, ez ditirsim ku ez neşêm rî bi rî rewşa xwe bibem. Yan jî hindek caran demê ez bi rî bi rî redkirinê ji yên dî dibem ji ber baweriya xwe. Harîkariya min bike wê xweşiya ji te dihêt bernedem. Harîkariya min bike guhdariya fermanên te bikem û bi dilxweşî guhdariya gaziya te bikem. Heta eger erkekê mehal jî bît. Bi navê Îsayê Mesîh. Amîn.